rewşa xwendina bi Kurdî, bi zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê em bizanibin ka Zanîngeha Rojava ku li Qamişloyê ye navenda wê bingeha wê bo xwendina bi zimanê dayikê çi kar û xebat kiriye, rewşa vê zanîngehê û xwendina lê çawa ye, paşeroja wê çi ye? Hevseroka Zanîngeha Rojava Zêna Elî ji Qamişlo mêvana min e. Mamoste Zêna dem baş, spas tu mêvana Rûdawê yî. Dem baş, gelek spas ji bo vê derfetê mamoste Nalî. Tu gelekî bi xêr hatî. Di heyama van 15 salên borî de destkeftiya herî mezin ya xwendina bi zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê çi bûye gelo? Roja zimanê Kurdî ji xwe nêzîk e, ez li her kesî pîroz dikim 15 Gulanê. Bi boneya vê bûyera xweş û zimanê dayikê. Bi rastî li Rojavayê Kurdistanê ev bû derdora 15 sal êdî zimanê Kurdî bûye zimanê perwerdeyê wekî hûn dizanin hem di dibistanan de ji astên seretayî heta astên amadehî û rêbazên hemû refan bi Kurdî tê dayîn, Kurdiyekî zelal êdî zarokên Rojava demê ku hûn tên jî Rojava hûn bixwe belkî dibînin ku zarokên Rojava êdî bi Kurdiyekî pir zelal diaxivin heta ferq û cudahiyek di navbera êdî zimanê zarokê me û zimanê nifşê me yê ku bi emr mezin de çêbûye û êdî zarokê me me fêrî ziman dikin ji ber ku li dibistana de ew fêrî zimanê xwe dibin û bi zimanê xwe perwerdeya xwe berdewam dikin. Bi rastî ev destkeftiyekî pir pir nirx buha ye li ji bo xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê, Kurdê me yê her cihî li li Kurdistanê lê bi taybet ê Rojavayê Kurdistanê. Program, menhecê xwendinê, xwendina we li gor dîrok û siruşta Kurd û miletê din bi şêwazekî zanistî hatiye amadekirin gelo? Belê mamoste ji xwe saziya Minhac heye ku tê de kesên xwedî pisporî ne di vî mecalî de ku tê de kar dikin. Her branşekî jî li gor tê xwestin kesê tê de pispor in. Hem jî kesê ku di danîna minhaca û di tewriyê ku minhac ser esasê wa têne danîn ku pisporê wê wê alî ne tê de kar dikin û pirtûk esasî çê dikin belkî demê destpêkê de belkî bi awayekî bi lez dihatin amadekirin lê êdî vê dawiyê heme minhacê heme refa hat dubarekirin hat berçavgirtin çawa tewriyê zanistî gereka cihê xwe bigirin di danîna minhaca de û hêdî hêdî her her salekî dikarê bêjê hinek minhac têne nûkirin. Baş e. Li ser van gotûbêjên hikûmeta Sûriye û Rêveberiya Xweser ji bo perwerdeyê ji ber ku perwerde hemû xelekeke bi hev girêdayî ye rast e hûn zanîngeh in lê dîsan jî girêdayî perwerdeya li dibistanan in. Parêzgarê Hesekê dibêje wergerandina programên xwendinê yê Sûriyê bo zimanê Kurdî li gorî ku ew dibêje bijardeyeke di bin lêkolînê de ye. Hûn weke Zanîngeha Rojava vê pêngavê çawa dinirxînin? Ji xwe mamoste Nalîn niha hinekî ferq û cudahî di navbera asta zanîngehê û asta xwendina seretayî û navîn û amadehî heye. Wekî em dizanin astê piçûk minhacekî wa yê taybet heye ew minhac li hemû dibistanê tê xwendin yek minhac e. Lê piçekî zanîngeh ne wekî dibistana ye. Yanî zanîngehê êdî dikeve asta ku asta lêkolînê de, asta refransa de, asta pirzimanî de ji xwendekar belkî di branşekî de were xwestin ku di gelek zimana de, li gelek referansê bi gelek zimana vegerê ew tiştekî taybetmendiyekî zanîngehê ye. Lê di astê seretayî û heta amadehî de Te dît dewleta Sûrî dixwestin li gorî ew mersûmê sêzdemîn ino tevbigerin û tenê di wane di hefteyê de werine dayîn bi zimanê Kurdî lê ev tişt jî heta îro nehatiye qebûlkirin ji aliyê Desteya Perwerdê ve. Êdî ew ji ber wê neqebûlkirinê êdî ketiya ew ê nîqaşê de ku mumkin e. Dewlet qebûl bike minhacê dewletê were wergerandin bi zimanê kurdî ji ber ku israrek heye ku perwerde bi zimanê kurdî bê. Îdî ew wek îdî hilbijartina hatiye hilbijartin ew jî ew tişta ku tê gotin hîn tesbît jî nebûye lê tê gotin ku mumkin e dewlet qebûl bike minhacê dewletê were wergerandin. Hemû bi zimanê kurdî werê wergerandin û bi zimanê kurdî di dibistanê herêma kurdî de werê dayîn. Tu dizanî mamoste Zêna li Herêma Kurdistanê weke nimûne programên xwendinê ji aliyê Wezareta Perwerdê û Xwendina Bilind ve tê danîn her li Herêma Kurdistanê yanî ne ku ji aliyê Bexdayê bê nivîsandin û bê wergerandin bo zimanê kurdî. Tiştekî wiha li Dîmeşqê niha tê nîqaşkirin? Bi rastî ji xwe em ne di wek zangeh em ne di danûstandinê desteya perwerdê de ne bi dewletê re yanî em lêhorînê wê belkî yekî desteya perwerdê de bêhtir lêhorîna karbê bidê. Lê tiştê heta halê hazir tê gotin ku lihevkirin ser meselê duwaneya çênebûye û ev gotûbêj çêdibin ku Minhac were wergerandin û ev jî heye ku heta sala heta sala bê jî minhacê Rêveberiya Xweserê ku heyî wê di dibistana de berdewam bike were dayîn heta ku ev kêşe çareser dibe. Paşeroja Zanîngeha Rojava piştî rêkeftina entegrasyonê wê çi be? Wê bimîne yan wê bê girtin? Bi rastî hê me ti guftûgo bi Wezareta Xwendina Bilind ya Şamê re me li dar nexistine. Em jî li hêviyê ne heta ew yanî em ji me re hatiye gotin ku ew dixwazin werin vir çareyekê bibînin ji bo meselê Zanîngeha Rojava. Em li hêviyê ne heta werin û em jî amade ne. Kengî werin em dizanin em çi dixwazin, taybetmendiyê zanîngeha xwe min pêşkêş bikin. Em dixwazin zanîngeha me bi çi awayî berdewam bike, em ji wê re amade ne. Eger bimîne Zanîngeha Rojava, hûn ê programên xwendinê biguherînin li gorî yê Wezareta Xwendina Bilind ya Sûriyê? Mamoste Nalîn, ew te Zanîngeha Rojava taybetmendiya xwe ya sereke ku zimanê kurdî ye. Yanî zanîngeheke kurdî ye. Yanî nasnameya wê kurdî ye. Dema em bêjin zanîngehek kurdî, ji xwe weke me got meselê rîfransa û meselê xwendinê û meselê lêkolînê ew bi hemû zimana di zanîngeha de çêdibe. Lê wek nasnama zanîngehê em dibêjin zanîngeha me zanîngehek kurdî ye. Taybetmendiya wê gerek bimênê wek herêmeke ku piraniya niştêgehên vê herêmê Kurd in. Piraniya xwendekarê me, xwendekarê me derdora 3000 û hinek xwendekar in, serê 99% dikare bêje ji wana Kurd in. Em israr dikin ser ino ev taybetmendiya zanîngeha me bimênê. Heger em bibin girêdayî Wezareta Xwendina Bilind ya Şamê taybetmendî bimîne. Bi giştî çend beş û kolêj hene li Zanîngeha Rojava? Wekû hejmar? 11 kolêjê me hene û sê peymangehê me jî hene. Di peymangehê me yê di enstîtuyê xwendina bilind jî. Bawernameyên we li zanîngehên Ewropî têne naskirin, têne qebûlkirin? Ji xwe bawernameyê me jî mamoste Nalîn ew jî taybetmendiyeke wa heye ku bi zimanê kurdî ne. Yanî heta xwendekarê me yê ereb bin, ê suryan bin, ê kurd bin bawernameyê me bi zimanê kurdî ne. Hinek nimûne ji me hatin xwestin ku xwendekarine me yê ku meselan derbasî Ewropa bûn Heta ê ku berî xwendina xwe berdewam jî bikin, ê ku salek û du sal û sê sal cem e xwendibûn, li wê dê ji we hat xwestin ku meselan pilenameyek em bidin wan ji bo li wê dirê mêzan ser wê pilenameyê dikarin xwendina xwe li Ewropayê berdewam bikin yan ê ku derçûne jî xwestin em pilenameyê wa bidine wan ji bo li wir zanibin ka çi xwendine li cem e. Êdî muqareneyekê çê bikin ka şehadê wa tê qebûlkirin yan na. Baş e. Ji bo ku bawernameyên we bi fermî ji bo ku bawernameyên we bi fermî bêne naskirin li gel saziyên xwendina bilindiyê Sûriyê gotûbêj hene? Ji xwe ewna li gor ew îtîfaqat navbera Qesedê û hikûmetê de çê bûbû, ew xalek ji xala bû ku bawernameyê ku di saziyê Rêveberiya Xweser de hem aliyê perwerdê hem aliyê zanîngehê hem aliyê peymangehên girêdayî perwerdê ew gereka heme werine erêkirin di demê pêş de ji aliyê dewletê ve ew wekî xalekê hatibû diyarkirin gereke êdî Ne hewceyî nîqaşê jî bê ji ber ku ewna hatiye tekezkirin li hevkirinê de. Hejmara derçûyê we çend in mamoste Zêna? Derçûyên Zanîngeha Rojava heta niha hejmara wan çend e û çend ji sedî ji wan di saziyên Rêveberiya Xweser de û kerta taybet de kar peyda kirine? Heta îro ji xwe zanîngeh di sala xwe ya dehemîn de ye. Em dikarin bêjin heşt nifş ji zanîngeha me derçûne. Derdora 1800 xwendekarê ji zanîngehê derçûne. Ji xwe demê ku derdiçin jî bi rastî berî berî derbiçin jî pir di saziya de xwestek heye ku xwendekarê me herin tevlî kar bibin car carna berî derbiçin dixwazin ew tevlî kar bibin bi eqdekê bi tiştekî lê taybetmendiya zanîngeha me hinekî dewam tê tê xwestin ji xwendekara fa piçekî derfeta wa kêm dibe heta ku derbiçin lê tim di rêveberiya xweser de heta di zanîngehê bi xwe de jî demê ku em radigihînin ku em kesekî dixwazin cem me kar bike em dibêjin ewlewî ji derçûyê zanîngehê me re ye. Yanî tedî berê ji xwe sê zanîngehê me bûn, zanîngeha Kobanê jî hebû ya Şerqê jî hebû. Berî niha tim ewlewî ji ji derçûyê zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyê re bû. Fa xwendekarên me qet vê êşê nakişênin. Yanî der diçin hîna berî der herin kara dibînin û tevlî kara dibin. Hevseroka Zanîngeha Rojava Zêna Elî ez gelekî spasiya te dikim ji Qamişlo tu mêvana Rûdawê bûyî. Tu gelekî bi xêr hatî.